Li gorî lêkolînên hatine encamdan li seranserî cîhanê welatê herî xurme lê şîn dibe Iraq taybet dermendorê Basra ye. Xurme li deverên germ şîn dibe. Her darekî xurmê 40 heya 100 kîlogram xurme berhem dide. Temenê dara xurmê mîna yê mirovan 60 heya 70 herî zêde 103 sal in. Dara xurmê di temenê xwe yê 15 heya 40 saliyê de herî zêde berhem dide. Xurme di aliyê lîf û şekir de gelek dewlemend e. Rastî gelek girîng e bêjim di nava xurmê de amînoasîd heye di gelek fêqiyan de ev made peyda nabe û pêdewîstiyekî herî girîng e jî ji laşê mirovan re. Di roja me ya îro de nexweşiya fişara xwînê, daxt anku tansiyon her dîsan jî şekir gelek berbelav bûye. Xurme hevsengiya xwînê çêdike û di aliyê vîtamîn û mineralan de zêde dewlemend e. Sûdên xurmê. Xurme serbazekî çavnetirs e li hember nexweşiyên penceşêrê. Xwarina xurmê mirov têr dike, nahêle mirov zû bi zû birsî bibe. Kesên hez dikin xwe zayîf bikin, bila berdewam xwarina xwe bêxe li ser xurmê. Ji ber rêjeyekî zêde ya antîoksîdan di nava xurmê de heye, sîstema parastina laşê mirov bihêz dike. Ji ber di xurmê de vîtamîn B1, B2 heye, sîstema rêyên xwînê rêkûpêk dike. Weke pêwîst laşê mirov vîtamîn wernagire, dibe sedemê laş pirsgirêk derbêxe. Hûn dikarin di rojê de çend xurmeyekî bixwin, vîtamînên kêm be cihê wan digire. Gelo hûn difikirin çima misilman fitara xwe bi xurmê dikin? Xurme, westiyan, bêhalî û aciziyê bi mirov re nahêle. Xurme xwînê çêdike. Kesên pirsgirêka wan ya kêmbûna xwînê hene bila berdewam xurme bixwin. Xurme pêşî li zayîfbûna hestiyan digire. Taybet zarok û kesên bitemen bila berdewam xurmê bixwin. Ji ber xurme dostê wan yê herî baş e, hestî qahîm dike, nahêle hestî zayîf bibe. Xurme li dijî nexweşiya veremê ye. Her çende verem mîkrobekî biçûk e, lê rêjeya herî mezin ya miriyan bi nexweşiya veremê diçe. Xurme yek ji baştirîn derman e li dijî veremê. Xurme ji kesên gurçikên wan zayîf dibin re gelek sûdbexş e. Divê kesên pirsgirêka wan ya gurçikan heye di parêzê de bin. Piştî xweparêziyê dermanê herî bikêrhatî ji gurçikan re rojane du sê xurmeyan bixwe gelek baş e. Xurme şîr tîne memikan. Weke pêzanîn mewîja re jî şîr hildiberîne. Demê zarokên we çêbibe anku çêboye dibe şîr neyê memikên we. Yan kêm be, hewl bidin xurme bixwin. Lê her sê rojên destpêkê şîrê we kêm yan her nebe jî normal e. Gelo pirsgirêka tişt ji bîrkirinê jî bi we re heye? Aha xurme yek ji dermanê tişt ji bîrkirinê ye. Spas we me temaşe kir.